Merheba xwendevanên Zanîngeha Dîcleyê Firatê. Hûn xêr hatin. Îro em ê ser guherînê devam bikin. Lê vê neqlê em ê guherînê bidin ber lêkirde û çipandin. Dersê berê de me têkiliyana bera guherîn û lêkirde ji we re da nasîn. Vê dersê de em ê bi heman mînakî devam bikin, lê em ê hinkî kûrahîtir herin. Û dawî de em ê ji we re bêjin ku hesabkirina guherînê têkiliya wê bi hesabkirina civandina lêkirdeyan heye. Eger hûn civandin nizanibin, ne xema em ê ji we re bidin danasîn. Belê, ka em dest pê bikin. Dersê berê de min ji we re got ku trênek heye, ew trên saetek bi leznê bi leznek diçê, dû re lezneyê xwe diguherênê û me pirs kir ku ew trên cihê xwe çiqa guherandiya. Li vir de dersê berê de me grafikê leznê û demê ji we re dabû nîşankirin. Li vir de jî me heman grafîkê resim kir. Belkî jimar cuda ne lê ne xema. Em ê erkaz dîsa vê tiştê vê mînakê bînin bîra we. Em bêjin ev grafîk grafika leznê a trênê li ber demê ye û ev grafîk dibêje ku navbera saetê no û yekê de, mana wî ew e ku yek saet, ev trên yek saet bi leznê 40 diçê. Piştî yek saetî dîsa yek saet bi leznê 20 diçê. Mana wî ew e ku piştî yek saetî leznê xwe ji çilê aniye bîstê. Me pirs kir ku gelo ev trên çiqa cihê xwe guherandiye. Ji bona grafîka lêkirdeya dem û leznê, qedrê bin lêkirde, qedrê mergê yan jî qadê bin lêkirde ji me re guherîna cihê wê didê. Li vir de gava em va çar koşeyan, çar kenaran hesab dikin, Ev hesabkirin ji me re qedrê guherîna trênê tê. Li vir de du çarkenar heye. Çarkenara yekemîn dirêjahî 40 e û dûrahî yek e. Çarkenara duyemîn dirêjahî 20 e û dûrahî yek e. Gava em qedrê qadên yan jî mergên van çarkenaran hesab dikin, Yek car 40, yek car 20, serdekirin 40 û 20, dawî de 60. Em digihêjin ku ev trên piştî du saet cihê xwe 60 kîlometre guherandiye. Li vir de lêkirdeya gavî heye. Gav gava û gava em qedrê bin lêkirde hesab dikin, em her tim hesabkirina çarkenaran dikin. Lê her lêkirde ne wek lêkirdeyên gavî ye. Wekî mînak, li vir de lêkirdekî heye, y f ya x, ku li vir de lêkirdeya gavî nîne. Lê em dixwazin ku qedrê bin lêkirde ku li vir de ev e, hesab bikin. Ev ne çar kênar e. Em ê çawa vîna hesab bikin? Em tenê hesabkirina çar kenaran dizanin. Hesabkirina qadên yan jî mergên çar kenara em dizanin. Li vir de ev lêkirde xwar e. Ne lêkirdeya gavî ye. Ji bo vê yekê jî çar kenar li bin lêkirde de nîne. Em ê çawa hesab bikin? Belê em karin. Em karin vê lêkirdeyê, hesabkirina wêna, bişibînin lêkirdeya gavî û hesabkirina qadê bin lêkirdeya gavî. Gelo çawa? Wekî mînak, em bêjin ku li vir de starek C heye û qedrê C C li ser lêkirdeya F li vir e û em bêjin ku em ê vêna bikin du şiq. Em dibêjin ku heger em qedrên van du çarkenara hesab bikin, ev ê bibê qedrên. Bin lêkirdeya F'ê. Bi rastî ev ne rast e. Çima ne rast e? Ji ber ku gava em va çar kenara hesab dikin, em vî mergê li derve dihêlin û li vî mergê jî li nav de dihêlin. Lê niha ne muhîm e ka em hesab bikin. Em bêjin ku ev li vir de K ye. Çarkenara yekemîn, çarkenara duyemîn. Dûrahiya vîna C kem A û dirêjahî jî K ye û me vê yekê hesab kir. Ser de B kem C û dûrahî nê dirêjahî dîsa K ye. Niha me qedrê bin lêkirdeya F ku ev jî em a hesab kir. Em nizanin ev ji mar çi ne lê em zanin çawa hesab bikin. Zanîbûna çawa hesabkirin zanîbûna ji maran baştir e. Zanîbûna rê û rêbaz zanîbûna tiştên din baştir e. Niha em zanin çawa hesab bikin. Lê hê xilas nebû. Ka kûrtir herin. Ez ê heman lêkirteyî dîsa resim bikim. X û Y ew jî lêkirdeya Y F X û li vir de jî A û li vir de jî B heye. Li vir de me ew qasî xeletî kir, xeletî kir. Niha em naxwazin vê xeletiyê bikin. Ji bona ku em vê xeletiyê ku gava em hesab dikin dikin, nekin, çav jê em bikin. Li vir de me C da şixulandin û me vê tiştî navbera A û B'yê kir di şik û jê re dibêjin delta yanî cudabûna du jimaran, dx yekemîn dx duyemîn. Eger em jimarên va dxan zêde bikin ka em ê nevê çi bibê. Di vir de ez ê nêzî çar pênc heb belkî zêdetir dx bidim resimkirin. Ev dx yekemîn, duyemîn, sêyemîn, çaremîn. Hemû vekîn in, belkî bi ser resmê de ne vekîn in lê ser bîrkarî de vekîn in. Yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt heb. Heşt heb dx me resim kir. Gava em va dx ser datînin, em ê dîsa vana çar kenar bikin. Vê neqlê meyzenin ev me vêna derve hişt, vê mergê yan jî qadê derve hişt. Hûn dibînin ke piçûktir in ji vê qadan. Eger em li vir de heşt dx hene, heşt dx. Eger em wana bikin sed dx, ev yê piçûktir bin. Eger em wana bikin hezar, belkî 10,000, belkî milyon, ew ê ewqa piçûk bin kê em karin ji ber çavan dûr bikin, îhmal bikin. Niha em girîngî, girîngbûna dx û jimarên dx me fêm kir. Ew hesabkirina xeletiya hesabkirina me ji holê radike. Li vir de heşt dx heye û hem her yekê em navkî lê bikin. Em bêjin li vir de x, xa yekemîn heye, li vir de xa duyemîn, xa sêyemîn, xa çaremîn. Hemberê wê dxa yekemîn, dxa duyemîn, dxa sêyemîn, dxa çaremîn. Niha ez ê qedrê bin lêkirdeya ev hesab bikim. Çend heb hene? Heşt heb. Em wekîna fx1 dx1 fx2 dx2 lo heta dx heştê. Me wêne hesab kir. Me wana hemka serde kir, me hemka hesab kir. Qedrê çar kenaran, qedrê qadên çar kenaran me hesab kir, dû re jî me serde kir. Niha ez ê sîmbolek ji we re bidim danasîn. Sîmbola serdekirinê, S ya latînî. I heta yekê diçê heştê, F X I D X I. Ev sîmbol hesabkirina serdekirina heşt jimaran ji me re dike ku ew heşt jimar F. X yekemîn Tx yekemîn, F X duyemîn Tx duyemîn, F X heşt Tx heşt didê. Em ji vê hesabkirinê re dibêjin civandin. Bi taybetî sembola vîna ev a, ez ê dersê dahatî de ez ê ji we re bidim danasîn vê sembolê. Lê niha ev bes e ji me re. Li vir de heşt çarkenar heye. Heşt çarkenar her yekê em serde dikin û li vir de jî vê sembolê baş mêze bikin. Ev sîmbol yan jî ew wekînûs, equation, ew wekînûs, wekînûsa serdekirina heşt çarkenara ye ku her çarkenar ji dûrahiya fxi û dirêjahiya fxi û dûrahiya txi bi pêk tê. Belê. Niha em gihan dawiya dersê xwe ku ew mijara civandin û civandina lêkirdeyan bû. Em ê dersê dahatû de ser vîna dewam bikin. Em ê hê kurtir û dirêjtir bikin ku hûn guherînê baş fêm bikin. Ev mijar hê girêdayî guherînê ye. Belê. Heta dersekî din xwe baş binerin. Gelek spas.